Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve salatu ve selamu ala meb'uthi rahmeten lil alemin. Xuşk û birayet rojgir, xuşk û birayet qedirgiran. Em dê behsê kî ye muhsin, kî ye baş. Çimkî Remezan wana başiya tê de hey. Musabeqe û munafisa başiyê ye di Remezanê de. Kî dê yê baş bît û kî ye yê baş. Başî em hemî hezkên baş bîn. Em hemî hezkên xelk bêjte me hîn baş in. Em hemî hezkên nik însanat baş bîn. Nik Xwedêt baş bîn. Em hez başiyê dikeyn. Tebîetê însanî eve ye. Yanî însan hez diket hemî kesa baştir bît. Û Xwedê yê nîşa me dayê kî ne baş. Baş eve ye ew ê em hizir dikeyn. Baş ewe ye eve ye ev ê gelek malî û tiştî kom ket. Baş eve ye ev ê hîle û direw û haşa biketin. Bêt eve ye baş e bo eyalê xwe, an eve ye baş e bo mala xwe, an eve ye baş e bo şûlê xwe. Yanî eve ye başî an ew başiya Xwedê behskirî ew başî ye ku em exlaqê me ye Remezanê, rewiştê me ye Remezanê vêt em ji başa bîn. Vêt em ji muhsinîna bîn. Vêt em ji qencîkara bîn. Qencîkar û başî eve ye ku Rebbil Alemîn 190 ciha da behsê başiyê û başayê kirî. Û digel bêjin mutealliqatê başiyê. Vî 190 ciha da mutealliqatê başa û muhsinîna ka kî ne baş? Baş kî ye? Kî ew ê bi xwe baş bît, ew ê bo xeyrê xwe baş bît, ew ê bo alemê baş bît. Eve ye baş, ev ê pêxember behsê wî kirê, silavên Xwedê li ser bin. Gotê, Sual ji pêxemberê Xwedê hate kirin, Mel îhsan? Baş kî ne? Îhsan kî ne? Gotê, En te'budallahe keenneke terah, fe in lem tekun terah fe innehu yerak. Eve Yek ji wan îbadeta em ê dikin Remezan e. Yek ji wan îbadeta ev ye ku Remezan e, Remezanê de em rojî ne. Em rojî ne. Û kes nizanîtin ka kê ji me yê rojî ye û kê ne rojî ye. Bes ev e navbeyna însanî û Xwedê de ye. Ev e û îbadetê dî, ebdîniya dî, taetê dî, ewamirê Xwedê em hemî wisa bikin. Ne mena wê heke yekî ez dîtim ez yê baş bim. Heke zanî min hesiyan ez yê baş bim. Heke min zanî kamîlên muraqibeyê heyin ez xwe baş kim. Heke min zanî hindekî gel dîf min ve mutabaa min dikin ez şûnê xwe baş kim. Ne kamîlê Xwedê rastîtkirî ne ser me. Kamîlê Xwedê thabitkirî ne ser me. Û Rabbil Alemin inne rabbeke lebil mirsad. Rabbil Alemin hemî gava hiş me heye. Bes em ji muhsina bîn, em ji başa bîn. Em çunkî Qur'anê bo me ya beyan kirî, tebîetê me yanî em tu ji başa bîn û wacib e ser me. Ev xwe heke em sehgeynê tebîetê însanî ku em bisilman în em bêjîn em baş în û başî me hey. Û Qur'an bêjte me başiya bikin û pêxember bêjte me başiya bikin û hedîs bêjte me başiya bikin û sehabiya başiyê dikirîn û bo me dikîne nimûne û nimûzec û mîthal em ji vê dibaş bîn. Bes eke em sehgeynê ulemayet îctîmaî bêjin tebîetê însanî bi xwe bi xwe yê baş e. Yani hej başê ket û yê baş e. Mena wê heke yekê baş nebît ew ê ji tebîetê însanî derketî. Ew ê ji tebîetê ew ê Xwedê de yê derketî. Ew ê bûa tebîetekê dî wêca çi mirov e, çi kes e, çi însan e. Çimkî Rebbil Alemîn di Quranê de dibêjin hel cezaul îhsanî îllel îhsan. Cezayê başa nîne îlla başî ye. Mena wê vêt em başiyê bikin. Boçî Xwedê ev e gotî hel cezaul îhsanî îllel îhsan? Yani heke êk başiyê nekin mena wê Xwedê Teala zanît hinde mirov dê hebin xirabiyê bikin. Bes em ê di Remezanê de, em ê di vê heyvê de, bêt em vê heyvê îstixlal keyn û em bi rojî bîn tê de û em Remezanê di vê heyvê de bigirîn. Çimkî we ehsînû we ehsîn kema ehsanallahu îleyk. Xwedê Teala Sûret Qesas de dibêjte me, hîn baş bin her wekî Xwedê Teala hîn baş çêkirîne. Hîn baş didayîn. Hîn ciwanê didayîn. Hîn baş in yanî wisa. Ew Rebbil Alemin bêje în ehsentum ehsentum li enfusikum. Yani hîn heker hewa başî kir, hewa başî bû xwe kir. Yani heker mana wê em hemî însan xirabiyê bikin. Hemî însan em xirabiyê bikin. Em çi zararê nake hîn ne Xwedê. Ve în esetum feleha. Rabbil Alemin bêdin heker hewa xirabî kir, bû hewe ye. Başî jî bû hewe ye û xirabî jî bû hewe ye. Yani bû me ye başî em dê pê çîne biheştê dê Xwedê pêş me razî bîdin. Xirabî ser me ye û dê bihêne ezab dan. Her wisa em sehkeyne û bêjin dereca başa Qur'anê de Rabbil Alemîn çawa behsê vê kiriye. An em çawa baş bîn ku Qur'an çawa behs kiriye bêjte me hişyar bin. Ve men yuslim wecehu lillahi ve huve muhsinun faqad istemseke bil urvetil wuthqa ve ilallahi aqibetul umur. Evê Rabbil Alemîn Qur'anê de bêjte me hîn baş bin û xwe teslîmî Xwedê bikin û hîn gel başa bin û hîn Rabbil dûmahîk umur dûmahîk aqîbet eve ye Rabbil Alemîn dê hewa bi serê xidin ve huwe muhsinun yanî heke me xwe teslîmê Xwedê kir ême di Remezanê de em projî ne hema em de xwe teslîmê Xwedê bikin bi êkcarî û ewamirê xwe û xwe hewar keyne Xwedê û xwe hewaleyê Xwedê bikin bo hindê de em Ji başa bîn, da beyne hejmartin ji mirovêd baş. Gelî bisilmana baş, başî eve ye tu yekî efî key. El efû min el ihsan. Efe sifetê însana ye baş. Efûkirin. Wel kazimîn el geyza wel afîne anîn nas. Yani tu însana efî key. Em ê di Remezanê de da Xwedê me jî efî ket. Da Xwedê te efî ket, da min efî ket, da êdî efî ket. Em ê ku du li ê ku du borîn, ê ku du efî keyn. Çinkî fe'fu anhum wasfah. Innallaha yuhibbul muhsinin. Xwedê Teala heşkêt gedin fe'fu anhum wasfah. Yani em ê ku du efî keyn û em dereceka nû vekeyn û em berperekê nû gerek du vekeyn Xwedê Teala heş başat kedin. Her wisa Quran herfa me diket bo vê çendê ku em baş bîn. Vêca çi da? Me di gotina xwe da. Axivina xwe da. Ve qûlû linnâsî husna. Can, nebêjin eva bisilman e, dê bi can gel axivîn. Ev e fala ye, nema dê wî muşkila bû çêkim. Ev e êzidî ye, ez can gel naaxivim. Çimkî Xwedê Teala dibêjite me, ve qûlû linnâsî. Hemî însana ha, hemî însana. Yanî eger êk bêjtin tu rojîgirî û tu yê rojî û tu yê te'bî û tu yê westiyayî û tu şinî bû min behsênekê ku tu can baxivî ev exlaqê rojiya min e. Gel deybabet xwe baş bîn. Gel însana baş bîn. Gel kes û karê xwe baş bîn çimkî Rabbil Alemin bidin û ebudullah ve tuşrikû bihi şeye ve la tuşrikû bihi şeye ve bil walideyni ihsana. Ev ye ku em berdewamiyê bideyne başiyê. Em gel kes û karê xwe hemiya baş bîn, gel dey babet xwe baş bîn. Gel mirova însana hemiya em baş bîn. Em hemî gel hemî însana baş bîn, gel hemî mirova baş bîn. Bu hindê ye da emelê me û hemî tiştên me baş bin çimkî Rabbil Alemin am bêjin Qul ya ibadiyellezîne amenu teqew rabbekum lillezîne ehsenu Fî hâzîhî dunya hesene. Em bêjin ya Rabbî tu me ji başa hesib kî. Di vê dunyayê de her wekî Xwedê Teala bêjte me gelê ebdê min hîn vê dunyayê de başiya bikin. Em bêjin ya Rabbî tu me ji başê xwe hesib kî. Ya Rabbî em ji wana bîn. Amîn. Amîn ya Rabbil Alemîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.